Em wek hizb çi li vir çi li wir em li vî ne. Li Efrînê rêxistinê me, kewadrê me bi seda bi hezara hene. A niha li Cindirêsê ne. Yanê kewadrê me ê rac û dengê xwe şandine, lîcanên çêbûne. Yanê eger aliyat in, eger baldozorat in zêde, meselan destpêkê roja yekê her ew ê xwe zbeyda bûn û xelkê xwe bi xwe cenazet xwe ji bin awa derxistin. Lê aniha meselan îro belkî ji Ezazê de jî baldozeratin çûne û çi baldozer li Efrînê hebûn hevalê me îstînfarek çêkirin û aniha li Cindirêsê berdewam xizmet xelkê dikin û textor û seydeliyatê me jî li Efrînê hazire kirine xelkê îstîqbal dikin. Yê me îro em li vir kom bûne, eyn meselan du roj ser re derbas bûne. Belkî hinek bêjin dereng e. Bi erebî dibêjin en te'tî muteaxiran xeyrun min en la te'tî ebeden. Em ji roja yekê de hebûn. Bes ev kongreyê rojnamegerî eva em tê de tiştekî radigihînin ku em kê yarmetîkê, em kê teberuata me îlan kirî ni wek li herêmê Qiyadê Partî Demokratî Kurdistan li herêmê beryara me ew e em hîdad bikin ser mekatêbê xwe nav ciyê ku em tê de hevalê xwe malê hevalê me. Du em dest pê bikin meqeratê yan jî ofîsê partiyê me li Hewlêrê du ofîs in, li Dihokê, li Zaxo lî canê me hene wê dest pê bikin wê karê Yarmetiya musaedatê madî û eynî, malî û eynî. Belkî hinek bêjin ka winê ça va tiştê eynî derbas kin. Ê me em partiya me em di Encûmena Niştimaniya Kurdî de ne. Encûmena Niştimaniya Kurdî endam e di koalisyona Sûrî de. Koalisyon eleqatê xwe bi Tirkiyê re hene.